Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Dersa kitêba El-Edebul Mufred 45. Nivîskar Îmam El-Buxarî, tercüme werger Profesor Doktor Abdülaziz Hatîb. An Aliyyin radiyallahu anhu enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Îmam Elî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje ku Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Eş-şatu fil beyti bereketun weş-şatani bereketani we's-selathu berekatun. Pazik li molkê de bereketik e. Du pas du bereket e û sê pas gelek bereket e. Yanî li molekê de pazik yanî çi pazê reş çi pazê spî çi bizin çi mehik li molkê de sebebê bereketê ye. Hingî pirtir bibe bêhtir bibe bereketa we zêdetir dibe ji molê re. Babu el-îbîlî izzun li ehliha. Babun el-îbîlu izzun li ehliha. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku deve ji bo xweyê xwe izzet e, quwet e û şeref e. Deve xwedîkirin. Malê me li nav ereba de deve hebî. Mesela em bijî li memleketê me de ha çêlek hene, efendim ga hene, pas heye, wê de bêhtir deve hebî, Pêxemberê Xwedê teşwîqa wê dike, Babu el-îbîlu izzun li ehliha. Deve ji bo xweyê xwe izzet e û quwet e û şeref e. Hedîsa 574ê. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal. Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jî razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Re'sul kufrî nehwel meşriqî wel fexru wel xuyela'u fî ehlil xeylî wel îbîlî wel elfeddadîne ehlil weber wel sekînetu fî ehlil xenem. Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, serê kufrê li milê rojhilatê ye. Serê kufrê li milê rojhilatê ye. Vêca mana vê çi ye? Wî zemanê li dewrê Pêxemberê Xwedê de aleyhîsselatu weselam hî Îran coğrafya Îranê nehdbî feteh kirin û malî me Pêxemberê Xwedê mektûb rê kiribî ji Kisra re, Kisra yanî reîsê Îranê, coğrafya Îranê wî wî zemanê mektûba Pêxemberê Xwedê qetandibî. Yanî Pêxemberê Xwedê digot re'sê serê kufrê milê şerqê ye. Malî me Îran dikeve şerqê rojhilata Medînê. Yanî Medîne keve milê xerbê gurî Îranê. Vêca Pêxemberê Xwedê bi îşaretî bo wê de gotiye, bêje serê kufrê wê de ye. Ev yek mane. Manayê dijî çi ke çi ke yanî Deccal û Ye'cûc Me'cûc yê ji milê şerqê ve, ji milê rojhilatê ve derkeve. Hedîsê hûlî jî hene. Yanî serê kufrê milê rojhilatê ye û Wel-fexru wel-xuyela'u fi ehlil xeyli wel-îbili, Fexr yanî îftixar û kibir bêhtir li kê de ye? Ehlê xweyê hespa û xweyê deva de ye. Demekî em ji vê fêhm dikî wextê mirovê hespên wî hebin û devên wî hebin yê bi quwet be, yê bihêz be. Bica însanê bihêz û însanê bi quwet mixabin gelê cara xwe yanî xwe tiştkê dibînin yanî kibrê dikin û mutekebir dibin. Li tiştkê quwetên xwe de his dikin li însanê de însanê de kêm dibînin. Vêca Pêxemberê Xwedê yanî dîqeta me dikişîne bol vê noqtê ve dibêje weya hesp û deve quwet in ji bo xweyê xwe lê belê divê xweyê xwe sewqî kibrê û heşxwekirinê neke. Welfeddadîne ehlil weber, ehlê weber çi ne? Xweyê deva, xweyê hespa û veca yanî ew heywanê wayê welî tevlûhev yanî gelê çeşîdê heywana heyî ehlê wê ew in. Wessekînetu fi ehlil xenem, sukûnet û teennî û rûnermî bêhtir ehl xweyê pazî daye xwe mehko xwe pazî bi guro yên guro. Xweyê hespa xweyê deva bêhtir sukûnet e, xweyê xwedan sukûnet e û û însanek bêhtir însan in helîm û nerm in. Belê, hedîsa 575. An Îbn Ebbas radiyallahu anhuma qal, ji Îbn Ebbas hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Ecîbtu lîl kîlabî we şaî. Ez ji sa û ji pazî dimnim heyrî. Sa û paz. Ez ji elvo dimnim heyrî. Înne şae yuzbehu minha fi seneti keza we keza. Ji pês her sal evqa evqa heywan tên şercîkirin we yuhda keza we keza evqa tên dibin qurban tên qurbankirin û dibin hediyî. Hedî mana qurban e. Wel kelbu tada'ul kelbetul wahidetu keza we keza haşa sayîk mê yanî dêlikek sayîk mê evqa evqa ferxitîne û nayên şercîkirin û nayên qurbankirin goştê wê jî nayê xwarin we şa'u ekseru minha hî jî paz yanî mêhik û bizin ji sa gellik gellik bêhtir in. Mana vê çi ye? Yanî paz bereket e. Paz bereket e. Her sal evqo paz tê qurbankirin û tê şerjîkirin û hal ew e mesela yekê tîne, di duwa tîne, gelê gelê sisa tîne, sê berxka tîne paz û sê kehlka tîne yanî dizê wextê en zîde zîde sisê sisa tîne. Welî jî haşa sa gelî gelî ferq kotînê dinyayê, welî jî pas ji sa gelî gelîk bêhtir e. Elvê dimim heyrî mana vê çi ye? Pas bereket e. Yanî ev qo tê şercîkirin, ev qo tê qurbankirin jî yanî weke qurbanê tê şercîkirin jî welî jî pas ji sa gelî gelîk bêhtir e. Îbn Abbas Dibêje ez vê dimnim heyrî. Ev mana wê çi ye? Demekî heywan yanî paz û û mêhik û bizin bereket in ji xwe yê xwe re. An Ebî Zibyan qale, qale lî Umer ibnul Xettabi, Ji Ebû Zibyan hatiye neqilkirin, bîje Umerê kurê Xettab ji min re hûlî ga, Ya Eba Zibyan, kem etauke? Ga, çiqa pazê te heye? Kem atauke, çiqa pazê te heye? Qultu elfani we xemsumi'etin. Got min got 2500 pazê min hene. 2500. Qale lehu, Ya Eba Zibyan, ittexid min el herthi we sabiyai min qebli en teliyekum ğilmetu Qureyşin la yu'addul ata'u ma'ahum malan. Ji xwe re erd û ziraetê jî dest xwe bêxe. Yanî erd û ziraetê ji xwe re bigire. Waya tu pazê te heye, tu şivaniyetiyê kî lê bila bila erd û yanî erd û ziraeta te jî hebe, gelirata te ya erdê jî hebe ya ziraetê min qebli en teliyekum ğilmetu Qureyşin la yu'addul ata'u ma'ahum malan. Bîje zemanê ku weliyê bê hin ev zarokên nû mezin bin yanî qîmetê pêz û heywana nezan bin yên bibin reîs ser serê hewe ji ehlê Qureyş Qureyşiya yanî pa pazî mal hesab nakin bijin heşakî paz ne mal paz û îşte Mihik û bizin heş wekî ne mal yanî wa qîmetê nadin wa. Ji xwe re erd û ziraetê jî dest xwe bêxe, wî îşê jî ji xwe re bike bi qelemik welî bila ya tirimik ya te welî jî hebe. Hemiyê neke pas. Hedîsa 577 An Ebde bni Heznin qale, Tefaxere ehlul îbili we eshabuş şaî, feqale nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Bu'ise Mûsa we huwe ra'î ğenemîn, we bu'ise Dawûdu we huwe ra'î ğenemîn, we bu'îstu we ena er'a ğenemen li ehlî bi ecyad. Ji Ebde, Ebdeyê kurê Hezn hatiye neqilkirin dibêje, Xwediyên deva û xwediyên pêz îftixara he himberî hev îftixara xwe kirin û gotin em şewe qewîtirî û bihêztirî û yên digotin nala em şewe bi quwettirî û bihêztirî û şeref û îtibara me bêhtir heye. Yanî îftixara xwe yanî himberî hev îftixara xwe kirin. Her yekê xwe hay da. Huzûra Pêxemberê Xwedê de, Feqale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê Xwedê hûlî got, Bu'ithe Mûsa wehuwe ra'î ğenemîn. Mûsa aleyhisselam weke pêxemberekê jî bî, pêxemberê Xwedê jî bî, şivanî kiribî, şivaniya pazî kiribî. We bu'ithe Dawûd wehuwe ra'î ğenemîn, Xwedê pêxemberî dabî Dawûd, welî jî ew şivanê pazî bî. Yanî şivanê paz paz bî, pazê wî hebî û Xwedê welî kiribî pêxember. We bu'ithtu ena we ena er'a ğenemen li ehlî bi ecyad. Ez jî pêxember im û min jî ser lawîniya xwe, ser biçûk lawîniya xwe biçûkî biçûkîtiya xwe biçûkiya xwe min jî şivaniya pazî kiriye eqrebayê xwe re û dûra Mekkehê, derûdûrê Mekkehê min jî şivanetî kiriye. Pêxembera gelk pêxemberiya pêxembera şivanetî kiriye. Şivaniya pazî kiriye. Ji ber wî qasê yanî pêxemberê Xwedê dibêje ehlê pazî, ehlê mehik û bizna yanî îtibara we bêhtir e. Pêxemberê Xwedê bêhtir terafê we digire. Belê. Dema em hûrî vê fêhm kî huzûra pêxemberê Xwedê de însan rehet diştexilîna. Carna mesela ketan ketan sohbetê, ketan munaqeşê jî carna digirine qeba xwe de, pêxemberê Xwedê jî ketan nav sohbeta we de, yanî xweş we bilindtir nagirt. Babul I'rabiyetî, ev bêşa hel derheqê wê de ye, mû yanî mehelên meskûn, bajara, gundên mezin berde û bikeve biçe deşta, bi koçeliya, koçeliyê bike, kev çawa ne. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, El-kebairu seb'un, ewweluhunne el-işraku billah ve qetlu nefsi ve remyul muhsanati vel-i'rabiyetu ba'del hicre. Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Gunhên kebair heft in. Gunhê kebair heft in. Gunhê herî herî mezin heft in, ya ewwel el-işraku billah. Yekê şîrîka ji Xwedê re çêke. Yanî hin tişt ji Xwedê re bike şîrîk. Bijî şîrîkê Xwedê hene. Wey mesela Filah bijin Îsa yanî kurê Xwedê ye. Haşa şîrîkê Xwedê ye. Mesela hin însan bijin roj şîrîkê yanî îbaretê perestîşê ji rojê re dikin. Ji heyvê re dikin. Hin mesela ji dara û bera re dikin. Mesela ehlê Hindistanê perestîşê ji çi re dikin? Ji çêleka re, ji goş, çêleka re dikin. Yanî şîrîk çêkirin, çêkirina ji Xwedê re. Ve qetlu nefsî kuştina miro kuştina insana, kuştina nefsekê, kuştina canekê. Ve remyul muhsenatî pêbextiya jinekik bêguneh yanî derheqê namîsa wê de bêje haşa filan jinê hûlîkî ye. Mêr jî welî. Çi jin çi mêr. We vê dê muhsenat yanî ew jinên bêguneh yanî masûm li wê meselê de. Mesela namîsê de bêbextî li kirin bêhtir li jina tê kirin, lê belê bêbextiya li mêra jî eynî ew jî welî guneh e. Ev ji gunehê kebaran e. Wel i'rabiyetu ba'del hicretî piştî hicret hat kirin, piştî misilman guhan hevû de vêca cemaeta misilmana yek terk bike û bikeve pî pazê xwe û bikeve deştê û pê ava biçe ava û geya biçe û dev ji cemaeta misilmana berde. Ev jî ji gunhê kebair e. Wî zemanê welî bî peyam melîma misilman zeîf bîn, hicret ferz bî. Hicret çi ji Mekkehê çi ji derên derûdûrên de biçin Medînê û bikîn cemaeta misilmana xwe bidin hevûde himberî kufrê. Vêca Hat em bijî yekê hicret kir hat Medînê, hat nav cemaeta misilmana da wî zemanê, vêca nêr melime cîhad heye û mucadele heye û car û mar herb heye, bi kufrê re mucadele heye, ew bijî ev ne îşê min e. Ez ê biçim pê pazê xwe bikevime û bikim kevim deştê û çûlê û ser ova û ser kaniya û ser mesela nav Geya û Zûzana ez ê biçim wa de û me haş cemaeta misilmanan nîne, ev jî ji gunhê kebaira ye. Lê belê zemanê me de ne hûl ye. Mesela weye mûş insana û ji bajara ji gundê mezin dûr bin ne gelê tiştê baş e. Ev hedîs ew jî yê bê çimkî welê mû dimîne tenê, mû dimîne cahil, mû dimîne yanî nîv heywan heşku nîv heywan nîv wehşîkî. Ew ne tiştîk baş e. Dînê îslamê vê teşwîq nake. Yanî teşwîqa cemaetê dike, teşwîqa civakê dike, koyinheviyê dike. Lê belê ev ne ji gunhê kebaire vî zemanî ev ne wî zemanê welî bî çimku terka cemaeta misilmana dike û dimine bi serê xwe. Ji ber wî xwesê bîje ev ji gunhê kebaire. Belê Babu Sakinil Qura ev beşa her derheqê wê de ye ku ka mûl gundên mezin de bikî hevûde mesel bajara de li gunda de bikî hevûde çêtir e an mû bi serê xwe bikeve deşta bikeve çûla û pî pazê xwe bikeve û mînê tenê çêtir e. Hedîsa 579 An Thewbane radiyallahu anhu qal, Qale lî Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme Ji Thewban hate neqilkirin, dibêje Pêxemberê Xwedê ji min re hûlî got, La teskunil kufûra fe inne sakinel kufûrî sakinul qubûr. Qale Ehmed el kufûr el qura. Pêxemberê Xwedê got, Li wa derên welî varî, welî tenha ew mezrayên zemanê me, ew mezrayên welî geliş ji gundê mezin dûr li wa da nesekine. Li wa da nesekine, were xwe bide derên têr însan. La teskunil kufûra, kufûr çi dişte? Ew mezrayên ji mala gelê dûr, mesela di sê xanîkê an xanîkê di du ji gund Gelek gelek dûr varî li deştê de 40 serê çûlekê xweş ho de vede fe inne sakinel kufûr ke sakinil qubûr ew sakinê wa derên welî varî wa mezrayên welî tenha welî dûr ji bajar û ji gundên mezin weke sakinên wa ew derê ew kesê ku li wa de disekinin weke ehrê qebran e yanî weke miriyan e. Yanî ne kesê hoş wiha ye, ne we hoş kesê heye, ji medeniyetê dûr in û ji îmkanê teknolojîk bêhtir dûr in, xweş tişt xweş ji sekinandina derê welî vede. Yanî pêxemberê Xwedê pêhtir yanî yanî teşwîqa bajaretiyê dike û teşwîqa derên qelebalix dike. Yanî bajarên mezin û yanî teşwîqa derê welî varî û tenha nake çimku li wa de tehlûke hene, li wa de cahilî heye. Berê mesela kûçel heta kûçelê xaseten kûçelên ereb diman cahil. Yanî dewam bi timî pey pezê xwe diketan, ne alim diçan nav wa de, ne zarokê xwe didan xwendin, îmkanê meyteba jî nebî, îmkanê medresa jî nebîn û vî zemanê jî weliye îmkanên medeniyetê naçan ji wa re, vêca pêxemberê xwe teşwîqa vê nake, dibêjin yanî xwe didin derê mezin û derê bêhtir insantî, xwe nedin derê varî û tenha. Ew çimku ew weke ehlê qebran e. Belê. Hedîs Hedîsa 580 Babul bedwi île tîlaî Gelo mû cor û mano biçe banehiyê, biçe ser avên cemidî. Mesela biçe zemanê me de biçe yazliqa. Yanî ev çon e baş e. Yanî ser avên cemidî. Babul bedwi île tîla. Tîla mesela ser av. Mû biçe derê welî yan na. Hovîna cor û mana. Hedîsa 580 An el-Miqdad ibn Şureyh an ebîhî qale Seeltu Aîşete an el-bedwi qultu ve hel kane nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yebdu qalet neam kane yebdu îla haulâi tîlâ. Ji Miqdad hatiye ji Miqdadê Miqdadê kurê Şureyh hatiye neqilkirin ew jî ji bavê xwe neqil kiriye dibêje bavê wî mij Ayşe pirsî, diya me Ayşe min pirsî derheqê bedewîtiyê de, koçelîtiyê de. Car û mala Mûş ji gundê xwe an ji bajarê xwe dûr bikeve, biçe ser avê cemidî, biçe derên tenha baş e yan na? Ne bi timî, car û malna hin mewsîma de Qultu ve hel kane nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yebdu, Pêxemberê Xwedê ço badiyê, ço çûlê? Ço derên varî, qalet neam, kane yebdu îla haulâi tîlâ, diço bal ser ava va, derên av tê heyîn. Zemanê me de jî weliye, çon mesela yazliq, çon yazliqa xwe, çon yayla xwe, zozanê xwe însan welî diçine, yanî pêxemberê Xwedê jî carna diço. Hedîsa 581 An Amr ibn Wehb qala ra'eytu Muhammed ibn Abdullah ibn Useyd. İza rakibe ve huve muhrimun wada'a thawbehu ala menkibihi ve wada'ahu ala fakhzeyhi fequltu ma haza qale ra'eytu Abdallahi yef'alu misle haza. Ev hedîsa hem pişkê gele eleqoyê pêşa me ve tinîne ji wê qosê yanî ez tercüme nakim ez derbas dibim. Hedîsa 582. An Muhammed ibn Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abdulqari an abihi anna Umar ibn al-Khattabi ve raculen min al-Ansari kana caliseyni. Ev bêşa ha ev bêşa ev hedîsa em nû dixwînî me bêşa wê nexwend behsa wê nexwe koç bi heqê çi daye ev bêşa hel der heqê wê daye men ehebbe kitmane sirrî yanî der heqê wî daye ku mû xefa veşîre ew civata ku mû bikeve ew sohbeta ku mû bikeve nav da mû xefê wê veşîre ew ştexaliyê li wê civakê de hatî wê civatê de hatî gotin mû nebiş kesê re nebêje kitman û sir mû xefa veşêre ve en yucalîse kullu qewm kulle qewmin feyarife exlaqehum yanî însanek sirf ne bi yekê re rabirîne gele însana re rabirîne biçe gele meclisa di qena exlaqê ji xwe re exlaqên cuda cuda exlaqên spehiyê jey jey cuda ji xwe re bigire lê belê mû mesela her wextê mû çi dersa alimekê tinê mû dersê ji alimekê tinê bigire an mû kitîbekê tinê bixwîne mesela ev ne tiştê baş e lazim e wek mêşa hingivî mû ji her kulîlekê xida xwe bistîne yanî mû biçe civak gele sohbeta sohbeta wê cemaetê wê mizyeftê wî melayê ha mû her yê hin însan re rane birûne mû bi gele însanê cuda cuda re rabirûne ve en yucalîse kulle qewmin yeke her çeşîdê her texlîdê însana lê belê însana qenc neyê neqenc bira rabirûne biçe meclisa wa feyarife exlaqehum exlaqê wa ji xwe re nas bike derheqê vê de ye. Yanî biçe civata însanên cuda cuda lê belê xef û sirrên wa eşkere neke. Yanî dedî neke filan kesê hû got filan melayê hû got derheqê te de yê de hû got filan wa tiştê welî neke vêca derheqê vê meselê de ve en yucalîse kulle qewmin feyarife exlaqehum gele însana re rabirîne di qena exlaqê wa ji xwe re bigire exlaqê spehî. An Muhammed ibn Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abdulqari an abihi ji Muhammedê kure Abdurrahman Abdullahê kure Abdurrahmanê kure Abdulqari hate neqilkirin ew jî bavê xwe neqil kiriye ku enne Umar ibn al-Khattab ve raculen min al-Ansar kana caliseyni Umerê kurê Xettab û zelamişk Ensariya nik hev rûniştibîn cem hev rûniştibîn fecaa Abdurrahman ibn Abdulqari Abdurrahmanê kurê Abdulqari hat fecelese ileyhima rûnişt nikwa فقال عمر عمر هولي جراغو إنا لا نحب من يرفع حديثنا. خوش خواه ام حشوی کسی ناکی کو خفن اشتغالین ما ببن درنده. ام ویده چه بشتغلی؟ جویده هل گره بب درنده. ام حشین هولی ناکی. دویته وقت تو هاتی صحبت آمد جوات آمد نک مرونشتی دویت اشتغالی ما نبی درنده نبیجی. یعنی ایقاظاوی دیگه پیشن. فقال له عبد الرحمن لست أجالس أولئك يا أمير المؤمنين. ولا جروبك يعني هن انسان داره هاجي هبين من نافا ارونم رخوا اخاتم نك هوا رونم بيتر مترجيحه صحبته هوا كريا امير المؤمنين. قصولا من نرى هن دجي داره هبين امجل مسجد دا من نافا ارونم رخوا اخاتم جم هوا. قال عمر بلى فجالس هذا وهذا ولا ترفع حديثنا. ونكا الجمع جرونه ورجع مجرونه لبله اشتغالیه نبت درده. اشتغالیه تا درک صح کر نبل درده نبیجه. ثم قال للانصاری پشتینگش انصاری را گو. اوه کو نکرونشتیش انصاری را. امام عمر شوی انصاری را اهل مدینه را گو. من ترى الناس يقولون يكون الخليفة بعدي. ده چد بیجه انسان در حق و مسئله ده چد بیجه که پشتی ما خلیفه ببی کی؟ امام عمر هنگه خلیفه بی رئیس دولت اسلام بی. خل چد بیجنه پشت امام پشت عمر کیه ببه خلیفه؟ Tu çi dibêjî li vê meseleyê de? Xelk çi dibêjin e? Fe'eddede el-Ensariyyu ricalen min el-muhacirin lem yusemmi Aliyan. Vêca wî zelamê Ensarî ew ê ehlê Medîneyê navê hin hin zelam got, hin însan got ji muhacira, ji ehlê Mekkehê lem yusemmi Aliyan. Lê belê navê Îmamê Elî negot. Got, bêjin filan kesê bibe xelîfe, yê heyê bibe xelîfe, yê heyê bibe xelîfe. Navê hin însana got, lê belê navê Îmamê Elî negot. Feqale Umeru, Fema lehum an Ebil Hesenî, Gelo çira navê Ebû Hesen nabîjin? Yanî Ebû Hesen, bavê Hesen, yanî Îmamê Elî ye, çira behsa wî nakin? Fewellahî înnehu leehrahum în kane aleyhim, Eger Îmamê Elî bibe reîsê wa, Elî bibe reîsê wa, bibe reîsê dewleta misilmana, ew ji hemiya layiqtir e. Leehrahum, ew layiqtirê wa ye, în kane aleyhim, en yuqîmehum ala terîqetin minel heq, Eger bibe reîsê wa, yê wa ser rêya heq sabit bigire, yê nahêle ew ji rêya heq derkevine. Çira behsa wî nakin? Çira navê wî nabîjin? Belê. Babu et-tu'detu fil umur. Babu et-tu'deti fil umur. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku li îşa de li kara de mû bi teennî hereket bike. Mû ecelê neke. Mû ber pê xwe bibîne û welî gava xwe bavîje. Yanî mû ecelê neke welî welî bi lez û bez û welî bê fikar û bê tefekur mû îşa neke. Tu'de teennî ye fil umur. Îşa de teennî. Yanî mû Weha ku me gotî, ber bi xwe bibîne û bi fikar û bi duşunce hereket bike li kara de, îşa de. Hedîsa 584 ê. An Eşecci Ebdilqeysî radiyallahu anhu qale, qale lî Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, ji Eşeccê Ebdilqeys, Eşec navê zelamkê ye, ji qebîla Ebdilqeys e, Vêca ji wî hate neqilkirin got Pêxemberê Xwedê ji min re hûlî got, Înne fîke lexuluqeynî yuhîbbuhumullah. Du exlaq li te de hene, Xwedê heş û exlaqa dike. Du exlaq bi te re hene, Xwedê heş û exlaqa dike. Qultu we ma huma ya Rasûlallah? Min got ew çi ne ey Resûlê Xwedê? Qale el-hilmu wel-heya'u. Hilm û heya. Hilm yanî rûnermî, ne hişkbîn, nermbîn û heya. Qultu qedîmen kane ew hedîsen, Ya Resûlê Xwedê ev exlaqe hem min re qedîmî ye an pişta min dest xwe yê xistiye? Yanî ev xwezaye li min de xwezaye ye, wextê ez hatîm dinyayê min re hatiye, min re hatiye, yanî exlaqê min ê xwezaye yê tebîî ye yan paşê min dest xwe yê xistiye? Qale qedîmen, gol berê û paşê de ev exlaq te re heye. Qultu elhemdulîllahillezî cebelenî ala xuluqeynî Ehebbehumullah, got min got hemşû Xwedayê re bi ku el ser di exlaqa xulq kirime ku Xwedê heşwa kirî. Yanî di exlaq dane min xwezaya hî ez yanî hema wextê ez hatîm dinyayê di exlaq dane me û ew her du exlaq jî Xwedê hejî dike. Hemşû Xwedayê re bi ku ew di exlaqê Hecî bike kirî nasîbê me heya û hilm. Hilm yanî mû ecelê neke, mû bi teennî hereket bike. Welî mû ber pê xwe bibîne, mû ber pê xwe bibîne, welî gava xwe bavje, mû bi fikar tevgeriyê bike. An Ebî Seîd el-Xudrî radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Seîd el-Xudrî hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale n-Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme li Eşecci Ebdilqeys, Pêxemberê Xwedê ji Eşeccê kurê Qeys re got, ew zelamê gova de min behsê kirî, dîsa ji wî re got, Înne fîke le xisleteynî yuhîbbuhumullah, Du xislet te de hene, du exlaq te de hene, Xwedê heş wa dike, El-hilmu wel-unatu, Hilm û teennî. Yanî helîmî û hekîmî û teennî welî bi fikor hereket kirin. Tu welî ecele hereket nakî. Şuxla lez û bez nakî û paşê lî pûşman bibî tu şuxlê welî nakî. Xwedê heş va herdu exlaqê te dike. An Ebî Cemre an Îbni Ebbas radiyallahu anhu qal, qal en-Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ebû Cemre hate neqilkirin, ew ji Îbnu Ebbas neqil kiriye ku Pêxemberê Xwedê ji Eşecê Ebdulqeys re got. Dîsa ew zelam e, yanî ev eynî zelam e, lê belê çend hedîsek derheqê wî de hatine. Ji Eşecê kurê Ebdulqeys Eşecê Ebdulqeys re got, Înne fîke le xisleteynî yuhîbbuhumullah el-hilm wel-unat. Di xislet te de hene, di exlaq te de hene. Xwedê heş wa dike, hilm û teennî, helîmî û teennî Xwedê heş va dike. An Mezîdetel Ebdîye, Ebdîyî, qale, Ca'el Eşeccu yemşî hetta exeze biyedin Nebîyî sallallahu aleyhi ve selleme feqebbeleha feqale lehu'n Nebîyyu sallallahu aleyhi ve selleme. Ji Mezîdê Ebdî hate neqilkirin, dibêje Eşecê Eşec, Eşecê Ebdulqeys, dîsa ew zelamê gava di me behsê kirî hat, welî hêdî hêdî hat huzûra Pêxemberê Xwedê, Destê Pêxemberê Xwedê re girt û maçî kir. Pêxemberê Xwedê hûlî jê re got, Feqale lehu nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Ema înne fîke le xuluqeynî, Di exlaq li te re hene, yuhibbuhumullahu ve rasuluhu, Xwedê jî heş û exlaqa dike, Resûlê wî jî heş wa dike. Qale, Ceblen cubiltu aleyhi ew xuluqen me'î, Gelo Xwedê ez hûlî xulq kirime an piştî hingê Min ji xwe re girtiye. Kîşke, Qale la bel cebelen, ceblen cubilte aleyhi. Ev exlaqê heb te re fitrî ne, xwezaya ne. Yanî Xwedê ev exlaqê re nesîbê te. Bila vê de bisekine heta dersik me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.